Rêxistina Kampa Qoştepe ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Şaxê Jinê bi hemahengî li gel hejmarek bizîşkên Kurd yên Nexweşxaneya Şîfa li Hewlêrê ku tev Kurdên Rojavayê Kurdistanê ne, xoleke peristariyê ji hejmarek keç û jinên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê ji nişteciyên kampê re birêkxistin kir. Di yekem roja xula peristariyê de Serhan Hesen, endamê Komîteya Navendî û berpirsê Rêxistina Qoştepe ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya amade bû. Beriya xol dest pê bike Hesen gotarek pêşkêş kir, spasiya bizîşkên beşdar di wê xolê de kir û hêviya serkeftinê ji hemî keç û jinên beşdar di xolê de xwest. Piştre bizîşk Fewaz Eyo, pisporê nexweşiyên jinan dest bi yekem waneya xolê kir. Herwiha roja yekşemê jî ku duwem roja xolê ye, bizîşk Îsam Tahir pisporê benckirinê waneya duwem pêşkêş kir. Biryara sê waneyên din jî Ji aliyê sê bizîşkên pisporên bizîşkiya giştî û ya zarokan jî di her sê rojên bên de ji xulê beşdar bibin. Derbarê mebest û armanca wê xulê, endama Encûmena Herêmî Afiye Hacî ku berpirsa şaxê jinê ye di rêxistina Kampa Qoştepa ya PDK-S'ê de wisa axivî. Wekû leqê jinê Partî Demokrat Kurdistan ji Sûriya li Kampa Qoştepa me ew xula perestariyê vekir bi hemahengî li gel hejmarek bizîşkên nexweşxaneya Şîfa ji ber me dît pêwîst e û girîng e. Her jinek, her keçek di malê de zanibê tedbîrên rojane û pirsgirêkên ku têne pêşiya wê çareser bikin. Zêdeyî 80 jinî û keçî tê de beşdar bûye di xulê de. Em bi hêvî ne sûdekî jê wergirin. Du jinên beşdar di xulê de nerîna xwe li ser didin xuyanî û dibêjin ew sûdeke mezin e ji wan re. Zanyariyên ku di xulê de werdigirin dê sûdê bida mala wan jî. Ev dewre he gelkî baş e ji me va pîrek ya ra rastî îstîfadayê gelek heye pîrek jî gelkî feydê ji xwe re jê dibîne ji alî ji hemû aliya ve yanî wek gotî wê ji îstîfadê jî bîne ji aliyê malê ve alîkariya zarokê xwe bikin û û musaeda wa bikin û ji aliya mujtema ve jî alîkariya hemiya dikarin bikin îstîfadê ji xwe re jî bibînin ji hemû aliya ve. Dewra me ya temrîd gelekî baş e ev dewre û başbûnayê gelekî heye ji me re ku gotî îstîfade ji her malî re û ji her şexsekî re heye. Baş e ku însanekî wilo zanîbe di mal de ino ev temrîd zanîbe ji ber ku doktorê me maşallah her doktorek jê dî baştir tê. Roja ewil doktorê me behsa ino çawa meselen îsaf çi ye meselen hal teware heyat ew mewt e halatê heraretê hûn çawa hûnê heraretê girin. Gelek newayê heraretê hebûn me pênc zanîbû ino 4-5 ino cîhatê hene tê çawa heraretê bigirê tê çawa meselen îsafatê ewelî jêr çekê heta tu îsaf kê misteşfê. Xula peristariyê li Kampa Qoştepa roja şemiyê siyê meha heştan dest pê kiriye û dê 10 rojan berdewam bike. Piştî ku her pênc rojên pêşin waneyên xulê bi dawî werin, dê pênc rojên din jî di warê kar de ango emelî li Nexweşxaneya Şîfa ya li Hewlêrê bi rê ve biçe. Di dawiyê de biryara bawernameyên peristariyê ji aliyê rêxistina Kampa Qoştepa ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve li ser beşdaran were belavkirin.